Xêrhatin an nehatin. Silav. Dibêjin agirê cehennemê bi heft avan hatiye şûştin. Dibe hêjmara heftan hişê we biribe derekî din, lê yê min na. Hişê min wekî her gavê li vir e. Ez xwe baş nas dikim. Baweyekî din ji xwe ne dûr im. Nêzî xwe me. Dûrbûn û nêzîkbûn du têgehên çiqas nêzî hev in. Ez dikarim têkevim son selewatan anha li vê nêzîkbûnê hay dibim û bi hemana wey li vê dûrbûnê jî. Welhasil berî ji mijarê zêde dûr kevim ez ê cardin vegerim ser meselê. Me çi gotibû? Agirê cehennemê bi heft avan hatiye şûştin. Kê dîtiye nizanim lê Di vê meselê de dibêjim qey tişta muhîm gotin e. Dîtin eseh e, lê gotin berfireh e. Ji lewma ye dîtin kuştin e dibêjim qey, lê ewqasî jî pê ne emîn im. Gotin mereq e. Gotin guman, gotin saw, berdewamî, xumamî, ji cîh kirine. Gotin dijî. Dîtin dawî ye. Dîtin sekin, dîtin zelal, bi cîhkirin, pêkhatin û pê re tefandin e. Dîtin mirin e. Mere carna mirina xwe jî dibîne. Lê ev ne ew dîtina keliyekî birê ye. Min carekî li civatekî gotibû min vê sibehê mirina xwe dît. Belkî civat hîna jî bi min dikene, mafdar e jî. Ez jî dikenim. Lê ne bi gotina xwe, bêtir bi mirina xwe. Mixabin cardin ez ji vê meselê dûr ketim. Yekî din jî digot, Her kes agirê xwe bi xwe re dibe. Silav William Blake. Bifikirin hûn pêşî li malê agirê xwe dixin nava avê bo binermije. Paşê bi avekî dişon. Dilê we rehet nabe, di avekî din re derbas dikin. Ew jî nabe û yekî din heta heftê wê temam dibe. Taliyê hûn lê dinêrin agir li avê çûye. Êdî li bedena we nayê. Hûn xeberê dişînin melaîketan. Hûn dibêjin, Ev agir bi ava kelandî hatiye şûştin, em nikarin tiştekî bikin. Hûn wiha li rastê bê agir dimînin. Tu kes xêrhatinê li we nake. Dibe ev çîroka min be. Berî werim vir, ez jî di heman rê re derbas bûm. Min agirê xwe bi ava heft çeman şûşt. Dû jê neçû. Çimkî ardû tune bû. Wextekî li hespê şeytên siwar dibûm, niha ji kerê ketim. Ji vê re dibêjin têkçûn. Hatim. Ez ê êdî ji heyvê carekî li vê quncikê hên têkçûnan li xwe zêde bikim. Silav Marcel Proust. Mixabin ji bilî vê tiştek di destê min de tune ye. Cîranekî me heye kêfa wî ji gerê re tê. Rojekê derketibû meşê. Di rê de baranê dayê, bû tofan. Mêro zor bela xwe gihand mehelê. Heriyê dabû heta çongan. Teşkên wî lewîtî bûn. Me go, Cîran tu bi xêr hatî. Go, Çi bi xêr hatim lo? Hatim be ji xwe vaye ez hatim. Bêjin tu bi xêr herî. Anha bawî bûye. Li erdê ye. Ne xêrhatin ne jî xêrçûyîn lê hat. Aha ev jî têkçûnekê din e. Niha heman çîroka min e. Bi xêr hatim an nehatim nizanim lê belê vaye ez hatim. Ya qenc ew e ku ez bi xêr herim. Silav.